Çaremîn Festîvala Misirê ya li Duhokê ku bi çalakî û tabloyên cûrewcûr hatiye razandin. Ev festîvala taybet e bi nîşandana kultûr û dîrok û resanatiya Misirê. Mard maşallah mard kuwes gid. Maşallah ev pêşeng gelekî baş e. Di roja duyemîn de jî eleqeyeke mezin girtiye. Berhemên Misrî, karê Misrî û pampoyê Misrî jî hene. Maşallah hacat mergûbe hîna û beled mutaqabileha yanî. Li vir atmosfereke xweş heye û xelk bi vê pêşengehê bextewar in. Ev pêşengeh ji aliyê xelkê herêmê ve bûye cihê balkişandinê. Ji bo dîtin û kirîna kelûpelên Misirî, welatiyan bi germî û hezeka mezin qesta festîvalê kiriye. Ji ber ku ev e bi wan hestekî cuda û taybet e. وەڵا جوانە لە گشتی وڵاتانە هاتوون زۆر جوانە گشتیان پێکەوە جەم بوون و هونەری گشتیان ها لێرا و فرە جوانە گشتی ئەناسن و مەردم. بەڵێ من لە ناو ئینتەرنێتیشا لەبەر ئەوە بێم search م کرد وتم بزانم چ جۆر شتێک یان هەس ئەو شتە کە بێشتر قەدیمی ترە ئەوە بێنم جوانتر بێ. Ev festîvala kultûrî bûye navendeka cîhanî ku ji bilî welatê Misirê jimareka welatên dî pişikdar bûyne, xwarinên resen û cilûbergê neteweyên xwe nîşa welatiyan diden. Û bara pitir bazargeriyê yanî kirin û firotin tê de ye û bara pitir kompaniyên Misrî ne û beşdarî gel Yemen, Kuwêt, Siûdiye, Urdun tê de ye û yê me yê navxweyî ji Herêma Kurdistanê û ji Iraqê jî beşdarin di vê fîstîvalê de. Festîval bo maweyê 21 rojan li termînala Duhokê berdewam dibît. Ciheke ji bo avakirina pêkvejiyanê ku tê de kultûr û nasname û rehenda cîhanên biyanî bi şêweyekê serencrakêş digel kultûr û nasnameya Herêma Kurdistanê têkel kiriye. Sîdat Hebîb, Nûçe TV. Duhok.